Li gundewarê Dêrazorê firokên rejîmê bajarokê şolê topbaran kirin û di encamê destê sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Her wiha çalakvanan da nediyarkirin got firokên hevgirtina navnetewî bargehên rêxistina Daişê li bajarê Elbo Kemal topbaran kirin bêgo rêzanîn çi encam hebûn. Di haman demê de pevçûnên tund di navbera Daişê û hêzên rejîmê de li taxên Esîna û Arresafa derketin holê. Li Helebê pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li taxa Salaheddîn qewmîn û hate zanîn got bêhtirî 10 leşkerên rejîmê hatin kuştin. Ev yek hat piştî got artêşa azad xalên rejîmê bi mûşekan armanc kirin. Hevdem artêşa azad bersiva derbasbûna hêzên rejîmê li taxa El Amiriyê dan û li wir jî hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Li gundewarê Şamê firokên rejîmê gundê Dêrmekir yê di navbera Şam û Quneytrayê de bi sê êrişên asîmanî topbarandin û hate diyarkirin got di sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Her wiha firokên rejîmê gundê Imbatna bi bermîleke teqîner armanc kirin bêgo te encam hebin. Di haman demê de hêzên rejîmê gundewarê Quneytra bi avêştokan armanc kirin. Li gundewarê Himsê pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li gundê Hewş Heceriyê li bajarê Telbîsê rûdan û di encamê de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wiha hêzên rejîmê bajarên Telbîsê, Restan û taxa El Holê bi çekên giran armanc kirin û hate zanîn got hejmarek sivîl birîndar ketin. Di haman demê de pevçûn di navbera Daişê û hêzên rejîmê de li navçeya Şeir berdewam e.